Belê bînerên hêja berî ku em vê nûçeya xwe bidin, em xortên wanî hişyar dikin û berê xwe bidin alî em dibêjin êdî qîzên wanî bêtir bi xwe bawer in û deng û awaza wan bê tirs û bê qurf bilind dibe, lewra sed qîzên wanî ên ku li dibistanê dixwînin niha xwe hînî tekvandoyê dikin. Tekvandobazên wanî bi saya Midûriyeta Spor û Ciwaniyê betlaneya xwe bi vê spora spehî derbas dikin. Kurno xwe bidin alî, lewra qîzên Wanê êdî xwe hînî tekvandoyê dikin. Dema meriv dengê qîzên tekvandobaz dibihîze, meriv fêm dike ku êdî wan tirs û xof ji dilê xwe avêtiye. Bi vê xebata ku bi destê Midûriyeta Spor û Ciwaniyê dimeşe, qîzên xwendekar betlaneya xwe bi hevalên xwe re derbas dikin. Tekvando bi nazara zev rind e. Hûn ji eger gerecixa zarok dizanin biçin tekvandoyê. Ev xebata ku Balyozxaneya Koreyê jî destekê didiye Siyeme berî niha dest pê kir û ji ber betlanaya nîvsalê niha eleqe jî pir zêde bûye. Sed xwendekar di vê qursê de xwe fêrî vê sporê dikin. Di nav wan de xort jî henin lê belê ji ber ku dengê wan hindik derdikeve zêde bala me nakişînin. Qîzên tekvandobaz bi hînbûna vê sporê ew qesî bi xwe bawer bûne ku xortan wisa şiyar dikin. Yanî bona mêra, bona jinan, jin her zeman yanî mêr her zeman jinan xeber didin. Didin xeberê yanî em jî bona mêra şîdetî dikin. Bona me nexin, em jî jin in, duyguya me jî heye. Xwedê Xwedê ji dengê we mero ditirsin hene me gotî kurno xwe bidin alî ji xwe kura xwe dayî alî di wê perwerdeyê de tenê dengê keçika bilind dibe û tundiya te'da ku li jinan tê kirin jî we çareserî jê re hatiye dîtin ya tekvando ya bi qeretê divê yanî xortên wanî bi rastî jî divê xwe bidin alî. Belê bi rastî yanî dema ku min ji lê nerî ez gelekî bi vê nûçeyê jî keniyam û yanî pir bi çîk jî tên xuyakirin keçik yanî bi rastî jî gerek xortên wanî em wan hişyar bikin dema ku keçên wanî dîtin bira ji wan birev. Bi Xwedê ewa dawî heye ewa dawî ku rastî kurekî bê ez nizanim lêxistinek wê pir baş bê bike temaşevanê jî piştî.